Hesedê vekşana hêzên xwe ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê Sînorî bi Tirkiye re ragihand. Di daxuyaniyekî de hêzên Sûriya Demokratîk ya Hesed duh roja yekşemê ragihand ku ew ê bi rêkeftina Sûd çiya di navbera Rûsya û Tirkiye de pabend bin. Wan hêzên xwe ji navçeyên nêzîkî sînorê Tirkiye vekişandin. Hesedê her wiha diyar kir koçekdarên rejima Sûriyê ku bi polîsên sînorî tê naskirin dê li cihê hêzên wan bi cih bibin û daxwaz ji Rûsya kir ku ew jî pabendiyê rêkeftinê bibe û alîkar be di encamdana danûstandinan di navbera wan û rejimê de. Serkirdayetiya Hesedê di dawiya daxuyaniya xwe de got ku hêzên wan dê li bargehên nû dûr ji sînorên Tirkiye û Kurdistana Sûriyê belav bibin. Di civînekî de li Sûç ya Rûsyayê roja sêşemê 22 Cotmeha 2019 Serokê Rûsya Vladimir Putin û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan rêkeftinek derbarê rewşa Kurdistana Sûriyê bi navê rêkeftina têgihiştinê imza kirin. Vekişana Hesedê biryare wekû xaleka rêkeftinê ta bi korahiya 30 kîlometreyê be û derbasbûna polîsên leşkerî yên Rûsî û polîsên sînorî yên rejima Sûriyê ji bo sînorên Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re li deverê. Devera operasyona Tirkî jî wate ji serê kaniyê ta bi girê spî weke cîbecîkirin ji wê biryar û rêkeftinê re tê.